Navê min Elî ye. Eliyê Birahî. Birahîmê Eliyê Xalto. Navê ca min Koçerê yê Koçera Hesenê. Ji Kirmêtê daketinê hatine vir. Hatine vir. Li vir birakî me hebû jê digot Remezan. Ew bi wan hebû. Û dû re piştî wî ez çêbûm. Piştî vê xwehk min çêbû. Û ema li vî gundî. Em zarok bûn. Bavê bi karê got kir paleyî dikir. Paleyî dikir û bi deva bi deva sapê xwe dikişandin. Sapê xwe dikişandin ser vê dera vala dikirin û ca bi berê digot cercere pê geyre dikirin û ji xwe li ber bayê xerbî didêran. Heya ji xwe li xel rokê diduwa çar roj heya sapî dikirin. Û li vir wextê ca piştî wê hikî tengayî bi ser me dihat. Ez ma ca bi cibarî gocêra û talîbe karkî dikim. Ez ma mecbûrê ku ez herim ber pes. Yanî ez bêlên wan fire bikim ha. Yanî ew jî karibin. Û bi vî karî em ca wextê ku em diçûn ber pes û em dihatin malê ku va ca bi xwarinê ji ber çêkirî em nizanin. Girar bû, beloî bû, me dixwar. Em zarokê hevalê hev em ê hev hewiyana. Digot mala filan kes û qetika qirîçkê dane. Em ê giş biçûana ser. Digot wele sibê eyd e. Me bar ra du erdan biçûana ser mezel. Îca hinka şekir dan me, hinka mewîj dan me, hinka nok dan me, hinka tef li me dixistin digot hûn nayên li me li serê gir. Yanî rê nadin wan. Bi vî karî em bi vê riyê re mezin bûn. Li gundê Girsor ew wel ku medrese vebû me li vir dixwend. Me li vir ez du sal ez ber dimam. Ca min got law em nema karin mesela pez divê tu alîkariyê min re bike. Ez mam mecbûr ez ji medreseyê derxistin û em çûn ber pez. Me li ber me li ber pez jî kar dikir çûn ber pezê xwe jî û piştî wêrakê ca îca ez birim kirim ber meledê. Min got ya dê te ji medreseyê jî derxistin ca tu zanî ber mele. Lê digot law dama ev mele ilmek e. Îxtiyarê berê wilo zanîbûn û em man. Zaroktiya me welleh zaroktiya me erê em feqîr bûn bes dilê me xweş bû. Xwedê kir ca min got kirasik tanî çû roja eydê ji ber tanî ji beled heya heya me kef ji kêfa re nedizanî. Peyatî diçûn. Peyatî diçûn Qamişliyê. Peyatî ya heşabkera bû ya peyatî bû diçûn. Wê sora radê xwe banyana û bihatana. Îca em zarok li hev re dihewiyan. Digot ka ca te çi ser kirî ê digot bavê te çi ser kirî hinka digot wele ê te jê min xweşiktir e hinka digot wele ê min jê te xweşiktir e wilo yanî me henek bi hev dikirin û bi vî exlaqê em wilo man heyanî ku em piçkî mezin bûn. Emrê min ana ez ketim 80 de. 80. Birê min emrê wî 40 sal bû ew çû rehmetê. Xwa min hîn sax e. Û anaka jî wek dibê em bûnin marxwê malê zarok çêbûnê. Em mesela biçûkaniyê wan me me xwe ji bîra kirî. Eno em îxtiyar bûn emrê me bû 80 sal. Bû 80 sal tu bikin nekê kêmanî me roj çêdibin. Lê ema çawa ez ji birê xwe dibêjim berê feqîrtî jî hebû dilê me rehet bû. Zarok bûn. Xwedê got ca min dişe girdan me û van zaroka dikir qitika qirîçkê dida mirîçkê ser jê dikir ana digot Meşhûr e. Tim wê qitka qirîçkê çê dikir û van cahilê ku gundya dikirin û em giş li xwarina wê vedihewîyan. Îca îsal ji min digotin îsal. Digot ya oca te çi qis qitka qirîçkê da biçûkanî û em zarok me vedixwarin. Got ana girsorî kes nema didê. Erê wele em bi vê re bi vî karî rabûn. Wê demê me bi xarê dîndoqî lîstin, bi xarê kevirî bû, bi Hinek hebû jê digot heftok. Pênc me bi heftoka dilîst. Ew lîskik hebû me digot bi çirrê me dilîst em zarok bûn. Yek du hebû tûşkê yek cê me digot kîka bera mila da. Paçikê ewlo me radixistin sê li vir û sê li vir. Me digot kîka bera mila da ev kîka bûn. Digot kîka bera mila da aliyê di mila bûn wa baz da kîka bera dû wan da. Ev lîskê me bûn. Di wê wextê de em bû alî xort û Çi karê ji malê tas xwestin ku ji me dibihata me dikir. Alîkariya malê a kir ya ca xwe me dikir. Mesela di wextê paleyê de alî me alî wa dikir. Bi deva şelê xwe dikişandin, bi deva û dikişandin malê û bi cercerê gêre dikirin. Û di wê wextê de ku ca me careke biçûa Qamişlê ji ber kirasik vaniya, ew kiras me pêş hevalê xwe dikir. Me digot wa ca hevalê me digot law digot kirasê te jê bi xweşiktir e. Rehma Xwedê lê bi Siltanê li vir hebû ew wê bi desta ji me re didirût. Wê bi desta ji me re didirût û em xortên gund ev giş lev dihewiyan. Bi alîkariya kayê ba me ka giş me dikişand tev tev keçê gund jî ha. Kaya te heba ew kaya te birê min û qîza min û xweha min zarokê cahilê gund bi giş tev bikişanda yanî yekîtî hebû. Yanî hij hev dikirin. Li vir wextê ku îca mesela me digot ya dê alî me kirine ka tê çi ji wan çêkê wê biçûa beroşik Ge birxur çêkira sêçarêk daniya re ser, digot de werin û teibîn werin bixwin. Min e. Ya a din li vir em dibê çi qesî di teibîn wextê ku em pênc deqe di mal betal weke em ne teibîn. Û hevalê me yî di gundê ku em hev re bûn, Ebdulê me yî Hisênê Hemê Vahî Saxê, Şêxê Ehmedê Gulê, Hisênê Edla, Ehmedê Eyob salkê dua ji me biçûktir in. Yanî ê ev her sê çark mane. Ê di emrê ma de em bi hev re ro pê de bi hev re bûn. Em çûn Seyda Qitika. Em çûn Seyda Qitika me qitik digirtin. Îca digot ya tu kevin xefka te de nakevin Amedê. Îca digot final me dikin. Me biçûana ber heşa ew cihê digot çikçikan. Em çûn Seyda wa me digirt. Yanî çi karê hebû me digirt Seyda çûka Keroşka. Taca em çûn Seyda Keroşka. Ez û ez û xortê gundê me em ê biçûna li dora gund. Li dora gund bigeriyana me ya yek bikuşta ya em ê bihatana malê. Em dihatin êvarî digot min em ê îşev ca mala me bina. Em biçûna ca mala wan û ca me ji xwe li mala wan henek bikirina heya teqrîben saet bû heşt deh. Me digot xuya me li malê razê ji bo sibê em zor rabin. Îca ji wir em radibûn hatin malê. Em dihatin malê Ya camê digot çima tu heyana şiyar mayî? Ma ne tu sibê her ber pas. Bi goya dê hevalê bi destûra min re didanî. Digot bes rok derece mal. Ez çima ez teqlîd dikim. Me roj teqlînê. Ev e mer derbas bû heya mezin bû. Eywa. Kehrebe tene panos bû. Çira bû. Çira bû, panos bû. Alemê wilo xwe pê dibiran. Wê dawiyê îca lukus derketin. Kê kê bi lûksê wa hebû. Yekî cê neqediya qîmîş nedikir bikire. Digot gaz dire. Ca min lempa kirîbû a di nemro. Yadê min got piçûçikê digot law gaz dire. A ga sê nemro çar nemro va şewqa wê pirtir bû. Û ca vê dawiyê lûks derket. Ê piştî lûksa ca kehrebe çêbû. Û alem di vî zirûfî re alem derbas bû. Yana xweş bû walla xweş bû. Erê feqîrtî jî hebû bes dilê xelkê mirtah bû. Cîran hê cîran dikir, gundî hê cîran dikir. Yanî acizî tune bû. Kesî nik kesî kes aciz nedikir za yanî heqê lawikê te li ê min xista ez nedihatim ji te tê lê xista. Te digot çima te li kurê re filan kes xistiye. Wilo exlaq û muamele hebû. Gundî bi hev re giş mitefiq bûn bi rastî jî. Yanî zêde zêde bi hev re mitefiq bûn. Yanî dibê çi di gundê me de xweş dawet li nêv çêdibûn em ê biçûanayê. Ê me çêdibûn ew dihatin. Sê çar roja dawet bû. Îca ê me ne didayî dawete em nikarîbûn em ji xwe dora wa çû. Û yekî carekê li lodê rûniştin digot ka tasika em ê rabe tasika bidayê ji bo berra me nedin. Ka bê çi çîroka dibêje çi salpa dibêje hinka ji wan wê wextê min dî şi'rê Cegerxwîn digotin. Ê Cegerxwîn li vir li Girsor. Me nizanîbû. Heya piştî we pêş hisyar, me dua digot ev çi ye ku ev şi'rê Cegerxwîn dibêjin. Eh. Gelek tişt me dîtin bes tu nêba xwe ji bîr nakim. Vî gundî mezin bû civit ma ev bû 80 sal. Îca tu bikin neke tim em li ê ana em li ê kem poşman. Belê bêtir îhtîram hebû, exlaq hebû, dan û stendin. Yanî tu tu em ne kêmî tişkî bûn. Piştî bavê min çû rehmetê, birakê min jî hebû emrî bû 40 sal emir da hazira. Ez û xwe xwe man Me alîkariya ca xwe dikir, musaeda malê me, çi karê hebû me dikir. Ji ku rojna jê vala bû wê biçana kerenga. Me te dî qese kereng dianîn dibirin difirotin, bi feqîrtî hebûn. Û wextê ku karê wan ê ji derve tune ba, wê li malê li pezê xwe biqatebana yanî yanî biçwana ev giya ma giya tanîn dibirin difirotin wê çaxê. Kereng dibirin ev gelek ev ev tasîr ki bê çi ev giş dibirin difirotin xelkê. Feqîrî bû. Û piştî wê na wela Xwedê Teala îdare bû alemê me pêş ket. Xwedê ciwantiya me wek wek ava xwe da derbas. Çilo ino ew zehmetbûna heya piştî ku em em giyan emrê me bû 16 17 sal em ji tengayê derbas bûn. Û camê jêhatî bû pîrekek jêhatî bû. Û Xwedê em jî texsîr nedike me jê rê digot çima wek wê dike. Rokê em rokê em bê pere neman. Salkê agir bi xaniyê me ket. 500 wereqe wê çaxê li cem can bû. Ca gur wextê ji gundî hat vemiran gola û gova 500 wereqe li cem koçera Kirmêtê li cem kesî tune bû. Feqîr bû bî bû ji xwe dida ser hev. Hesabê xwe di her tiştî dikir. Yanî ka demekî welleh feqîrtî hebû. Lê ême xas mala me piştî ev ca xwe giyan ca me bi kêr hatî bû. Bi kêr hatî bû. Yanî em karîbûn giş boreqekê bide îdare bikirina. Çi karê çi bikira ew ê bi destê xwe serfa malê dikir. Ne diçe boreqekê xerc bikir. Digot ez ê bela hûn li bin destê min derbas bin. Û xweş bû wexta wê welleh. Û pişik cam bû 17 18 sal. Emrê me mezin bû ji xwe çi bike neke em bêtir bi alîkariya ca xwe. Emrê min bû 21 sal. Walla min dixwest ez qîza apê xwe bînim bi rastî jî ha. Yanî exlaqî me hevdû nas dikin. Walla rokê esirê me dî ew û çar pênc navê gundiya û melê gund bi hev re hatin malê. Walla Mela Hisên va derbas bûn, ew jî derbas bûn. Min dî got keça em derbas. Walla ew jî derbas bûn qozîkê rûnişt û camêrê wek te jî rûniştin û mele goya bû mij qîm û reza xwe re keça xwe da pismamê xwe. Bê bê firinkî. Bê firinkî wê ji lay apê lay birê min re be. Mela Hisên got çê nabe. Got divê qelen hebe. Ê got Seyda tu zani Mela Hisên got bera 13 lîre bir. Ew lîrê berê wilo yek bi 35 hezar 35 wereqa bû. 13 lîre bi jêr kirîn ji ser mehra wê ha. Û ca piştî ku gundiya bîst û alem li me vehewiyan man ecêmayî. Ya û layîf ku felen Iraqek vedixwar ne Iraq qumarçîkî di ser xwe re bû. Li Sû li Diyarbekir taştê dixwar, dihat li Şamê piravî dixwar. Yanî wilo exlaqê wî zêde bû. Ana Amûdê gelek wî nas dikin. Wilo man ecêmayî ku çilo Ebû Hewas yanî wilo Hebû zava jêr got, got, Kuro, got, berê malê biçûyê. Ez bidim xerîba jî wê herê û ez nedim xerîba wê herê. Na bere ji layê apê me, layê birê min re biçêtirê. Wê rokê bi kêrî zarokê bibînî. Erê wele. Û ca di vê riyê de û ca cam jî mal cemê ca bi şixulê du sala sê sala va ew birê bi cihê bûn çûn. Ji nav malê veqetiyan û van ez û ez û ew û zarokê me yî malê. Navê xanima min Nişmiya Nayf Elî ye. Qîza apê min e. Ha. Û ya Xwedê Teala em hev re wefiqandin. Zarokê me çêbû. Şeş lawik û şeş keçik. Merwanê û Rakanê û Sefwanê û û Mezlûmê û Delîlê û Mihemedê. Pêşvan Almanya ne, Mihemed li cem me maye. Û keçika ji xwe bêr kirî, hinek ji wan Almanya ne, hinek ji wan Xaviçlê ne. Û maîşeta me jî wilo derbas bû, em bi hev re mitefiq bûn. Yanî ez ara ez çi qesî bêjim, wextê ev pîrek çû rehmetê û wan şadibûna girsoriya gişa ji me bêtir li ber diketin. Hingî exlaq li ser bû, min ê bi ê wilo nedîtine. Exlaq yanî be yanî me dikir nedikir yanî ana îro hatine vir ez mehek din e sê meh din tu bê te nas bikin divê tu li malê bi çê nabe te derkeve. Exlaq li ser bû ê me min nedî ha. Yanî va gul a va mala Mihemed Xêr tu nas dikî. Hema ji wa pirsî. Me exlaq weke vê pîrekê tarîxa neydir. Û min ji bo wilo jin jinanî wela. Digot ez hika bêbav di bigerim tirsim da yanî wedê me bixeribit hema meriv lo ser dibê ser xuya xwe bibînî çêtir e. Piştî ev zewicî ziyana me heval û karê me yê malê bû. Em li hev biqate bûn, me çi sixura hebû me bi hev re dikir. Yanî ez bê ter bike zê malê rûnê ew na. Em giş bi hev re mitefiq bûn. Ez û zarokê xwe û ew jî yanî me karê me gelkî paqij û şixulê me em yanî li hev biqate bûn. Ne wek bersa bê tu bikû ê divê çê bi jê tune ev tune bû. Ebeden yanî em em giş wek şexsekî bûn. Tev kuletê bû, tev cawa ke em li rûniştin ser xwarinê her yekî yanî wek şexsekî wilo îhtîmala ê didikir. Wilo mitefiq bûn ji hev re. Me bîstan dişandin. Em çûn bîstana beşebeş vala dikirin. Carna ku giya çê dibûn lavara. Me çû giya çê dikir, me tînê me dikir rêsî me ji hevaran hiltanî. Ez û wênakê bi hev re. Me bi hev re daskê ew daskek me vahî li vir. Me bi daskê çinî û me dikir rêsî û me tanî çile ji bo kuleka, ji bo berxka. Yanî çi karî hebû em bi hev re bûn. Em ji hev qut nedibûn. Illa karê ku wê nikarîba min dikir. Lê karê ku wê karîba min û wê me bi hev re dikir. Çi kar ba. Nav bîstana ba, pûş ba, gêrekirin ba. Yanî çi karê heba me bi hev re dikir û mirtah. Pûş me, me pûş bi erebê bi hev re dikişand. Ebeda yanî bi şev qut nedibû. Navbera me tiştê wilo tune. Acizî yehrim. Acizî çênebû. Ti carî rokê bi jer nego bi jer nego bi car. Ez nikarim biştexim. Ez ê bê bê çayekê werî tê min re berê sibê jî bianî. Yanî wilo insanekî vekirî bû ji xas çavalê me ji rê êkî çû. Ê me ji wan digot Pîr Ebû berê. Ji xwe ji war bê ya sara Xwedê lê bi xizmeta ji war kir. Gelekî kir gelekî. Roja te xwediya me ran. Ayda wek bibarek bi Rabbî. İnşallah wê olê serkevin inşallah. Û rehma Xwedê li te û şehîdan teva be. Heval û dilê min gelkî tenê kir. Ana ez zanim malbatê zê te ez newêrim heram. Xwerdê ev sûret belbê te hewşê girt. Li ber li ber dara zeytûna. Ez û dostên me hebûn hatibû vir yek jê bi xwe jê digot bota birê Metîn ê hevalê Hemze şehîd xist. Birê wî di cem me bû. Ev sûret wî ji me digirtin. Kodak ne a wî bû a hevalê wî bû. Rabû ez û wî camer wan vir bû sûretê me girtin û bera hevalê Elî sûretê we bi navê min di zikra cem we bê. Lê me got saeta te xweş. Me li vir girt hewşa me. Teqrîben çi qese yê wallah ez dibêjim ev dor 30 salî heyî yê 30 salî. Ev 30 sal me girtî. Çekê kurmancî di çekê wan. Ev jî heval o ev berî 40 salî ye. Ev sûret berî 40 salî ye. Berî 40 salî ye Merwan li hewşê bû. Rabû ji ber girt. Ê mezin. Ev ê biçûk in ev ev Eyşanê yê wayî. Ev ev lawikê dilî biçûk in Delîlê pê re yî caxwe re yî. Ev ê dil ê ev ê ev ê qurdiya darê zeytûnan li ber bin wê darê girt. Xwedê xaltîkê bi rastî jî ca Merwan pîrekê fidekar bû. Zemîren mero bêjî. Îca ê mero dibê giyayê dibê nav giyayê hewşê talê. Ey kîja mala Girsorî va di vir de ne bes ji war bipiş. Lê min dişmiya ca Merwan çilo ye ew ê ew ê tesîlê te de. Pîrekek exlaqî zêde û xidmeta wê pir bû wela. Ji malê me ji derve re xidmeta wê pir bû. Pir pir ez te çi bêjim ez derewa dikim. Yanî pir. Ti mirîşk betanî zarokê xwe re çênedibû. Ti çênedibû zarokê bixwin divê ew bixwin. Digot em dê û bavê wan in. Carkê hevalek hatibû Zeynep ewel keç hatibû Zeynep. Ji hat wilo eşa kêfa cawê jêr hat û hevala Zeynep wele kêfa min ji te tê. Ew ji tirkî bû. Rabû piştî eşanê li vir ket nav kardê min navê kir Altî. Piştî ji vir neqilî çû Dirbêsiyê navê çû ber kevirê wan navê hevala Zeynep lê kirin ê wê Zeynep lê kirin. Ana ter li Dirbêsiyê wan hevala Zeynep ber kevirê wan giş nas dikin. Û me li gişa xwe ji hela re rebû. Û dîsa çi me bê me bikin. Xwarin çêdikir bi Xwedê te gota çi çêdikir ji me re. Hema ku bigota çê ku yê çêkiran. Carna kuçil çêdikirin, carna şemborek çêdikirin, carna min digot ca me re ew girê kire got digot girêkê sîrê. Digot erê. Carna min got min digot wela îro nîskê keçê wela çiley diya sarê te dî nîskê dikir. Çi xwarina hebû çêdikir wilo meaşê wê jî wilo paqij bû erê wela. Şixulê wilo ne ne gelek şe bû. Rehma Xwedê lê bû li kişa vê. Wellahî tiştê girkî xweş wextê em te li ser hev rûniştin. Wextê em cem hev rûniştin û got me digot ca Merwan ka çayekê çêk wê çayek çêkira û di sê hebazana dora me me wilo bi wilo bi exlaq bi zanebûn wilo bi rihekî şêrîn em cem hev rûniştin û ca ez çi bêjim rehma Xwedê lê bê û bi Xwedê ez ê ji bîra me diraz derewa dikim. Û rehma Xwedê li gişa be û li şehîdê Kurd û Kurdistanê be û bera serî sax be û hûn giş sax bin. Ev dinyayê wê biqede. Her însanek êşek wî ye, her însanek derdekî wî heye. Hevalô di wextê min de, wextê jiyana min de û min piştî jin anî û zarok kufletê min çêbû. Me kelpîç dibirîn. Hezarê kelpîça bi 18 wereqa. Hezarê kelpîça bi 18 wereqa. Lêkirina wan kelpîç min lê dikir bi deh wereqa. Ez li ber destê hoste şixulî bi pênc wereqa zemanê berî. Zarokê me wilo piştî ke Xwedê emir da wan mezin bûn me xistin medresa de. Medresê xwe giyan sefê 80 û niha ma li bele tune bû. Feqîrî bû. Walla hatin malê terikan li medrese. Ma li gund. Îcar dest çi kirin? Me ew kirin karek bexçe me da tanî. Ji bo xwe ziwapê xwe dî bikim. Piştî bexça wa zaroka wa jî alî min xizmet dikir. Piştî wê pûş hebû. Me bi derasê çinî û me tanî dikir ka û me dikişand hundira ji bo malê, ji bo sewal, ji bo karê xwe. Û piştî wê em çi qisî em me dixwest ku em zarokê xwe bieyşînin bi sîfetekî ku xil nebê wela feqîr in. Me dida wan, me ji alîkarî wan dikir û elhamdulillah şixul wilo diqediya. Ti bike neke kêmanî hebûn wê wextê. Kêmanî jî hebûn û wek mesela civata gund em bi şev diçûn odê, oda muxtar hebû. Em diçûn odê, civat diştexilî me ji xwe re wan guhdarî dikir. Yekî digot wela sibê kilpîçê me ne, me destê xwe bilind dikir me digot em ê ji te re bibirin. Ji bo deh wereqa bidin me. Ji wir me yê van nav gund van di sê dostê xwe kirina hevalê xwe jê digot Hemedê Eysê Xanê wan me yê alî hev bikira bi erebokê me yê kelpîç bibiriyana bi deh wereqa. Yanî tavekî zor bû. Ema dilê me jî rehet bû. Piştî wê rabû piştî ku zarok mezin bûn me îcar ji xwe re bi destê xwe kar kir. Bi destê xwe. Diçûn ji xwe re li cere dişixulîn. Ez diçûyana Carkê ez çûm Tirkî ez 45 roja lê mam ji bo ku ez îdare wan bikim. Firaq dibirin û min li wir difirotin û ji wir de ez hatim. Carkê ez çûm Libnanê ez 30 rojî mam ez bi xîrat dişixulîm. Ji bo ji bo ez bikarim vê kifletî xwe dî bikim giran bû. Em 14 nefs bûn. Giran bû ser me. Ji wir em dihatin em dihatin malê serê mûsim em ê derketan hemal. Em ê derketane hemal. Çewal, du çewal bi ribekê. Du çewal bi ribekê. Em ê derketane ew 500 600 reqemetanî ji bo xetê em ê kufletî pê xwedî bikin. Yanî tu bikin neke zehmetî berê hebû. Bes ema rehetî jî hebû. Tu feqîr bû dilê te rehet bû. Ema tê ana bineririm. Elhamdulillah va tu li gundiyan neri wetê kişa baş e. Gepik nanê xwe dixwin, her yek li mala xwe yê. Û gundê Girsor wallah bi hev re bi tifaq e. Bi rastî jî gundê kem civata wan dive dihewiya. Ana zilamê îxtiyar nemane. Mane cahil. Yanî giş ber mitefiqin yanî kêmanîk bê ser bê ser min û giş di pişta min bisekinin. Yanî gund gelkî bi hev re mitefiqin gundê Girsor û ji hev hez dikin û bi xwedê giş jî wek biran in. Tu bikî nekî şexsiyatin xirab derkevin dinyayê gişî jî. Yana giş mirtah in û giş ber bi kêf in. Ana zanîbin hûn li mala me ne ez bişîm dûar wê di pîs zilam bî. Yanî wilo îhtîramê din mêvan e. Erdê me hebû, me ji ber nediqediya me yê bida yekî bi nêviyê biçanda. Pûşê wî me tanî me ew pûş bida hev û banya û gêre bikira bi derasê û serê vî xirî min da tanî û me yê ji xwe re bifirota li ber xwe bigeranda. Ji bo yanî ji bo meîşetê bû. Û hebû jî yekî pûşê xwe sewalê me hebû pes hebû me yê ji pes bihişta. Em ê biçûana ber pes havînî û çile wê di hundir de ba. Û carkê ev karê me ev bû pez bû û pûş bû zeraet bû û karê kelpîç bûn. Wextê ku ya ji min dihat ez ê derketa me hemal jî. Yanî sê kar me bi hev re dikirin. Piştî me payîz hata digot vay xaniya lê dikin. Digot me yê xanî lê kirina. Xaniyê te me ji te lê kira. 5 wereqa em li ber destê hustek bûn. 5 wereqa. Me yê ji xwe re bişixuliyana. Ez û sê çar xort me digot vay erdê xaniyê filan kes wayî me şev ji xwe re lê kin. Em ê biçûna me ji xwe re lê kira ji bo meîşeta xwe. Û piştî wê jî ev şixulê malê me dikir. Ê zarokê xwe me digot bo mihtacî kesî nebin. Me me wilo rê da ber wan me digot la tê filan karî bikin tê filan karî bikin ji bo xatirê ku tu karib tu karib xwe sibe tu jinê bînî tu karibî xwe xwedî bikin. Yanî me giş rê da ber wan. Zarok piştî mezin bûn wan jî musaeda me kir, alîkarî me dikirê bes bi ekserî ez û ca Merwan em bi hev re mitefiq bûn. Me bê hev yanî karek nedikir. Çi karî heba me bi gotin em ê filan karî bikin, sibê em ê filan karî bikin, em ê filan karî bikin. Em ê rabana em ê karê xwe bikira û zarokê me li mal diman me ê erbê pûş bikişanda, me ê banya vala kira, me ê gêre bikira. Berê wilo bû. Tişt çi nebû. Ille bi erebê bû. Yanî em gelkî bi hev re mitefiq bûn. Bi ti carî wilo wilo me acizî ji hev nedikir. Gelkî şixulê me wilo bi hev re îdare bû. Wextê ku ez çûm Diyarbekirê ez çi rojî mam. Di wî çi rojî de ez çûm ber dîwara rûniştim. Ew axa dora dîwara awa xaniya min digot xwezî ez ana ez ana nava ê tirabêrka dora Girsor vama û ne Diyarbekir vama. Ji ber hingî me bi girêdayî welat bi me şêrî bû. Gundê em lê mezin bûnê. Em me yeqîn nedikir em bêr malê. Çima em li vir mezin bûnê. Bêtir kêfa me cêr dihat. Gîca em dihatin malê, gîca bê derketina serê xirbe, me bi gota Xwedê kir em ji wir hatin. Yanî wilo bi me şêrî bû cêke bi jê re bûnê. Tim di bala me de bû. Yanî me rokê me yeqîn nedikir ku zokê bê rokê em bên dakevin, bên bên gundê xwe. Ji ber me bêriya wî dikir. Di her kwî de gundê me roj her derê şêrîn tê, tu ji bîra nake. Ê wellah tiştê min dixwest min dixwest zarokên min bi ser kevin xwendina xwe lê ema wellah bi ser neketin. In û malik bele tune bû ew tenê bûn pîrka wa bû bi guh nedan pîrka xwe. Wek xwe dikirin Merwan Merwan îdara xwe kir bi ser ket. Mesaf her çar pênc gêdin giyan sefê 80 û niha ev van dev jê qeriyan. Uca çûn Libnanê, çûn Kurdistanê ji xwe re çûbûnî, her yekî bi cîkê diçû. Ê wela hevalo ma tu bike neke me ez bêriya wa dikim. Û a xeyrî wan jî çi kesê ku me nan bi hev re xwaribê û li vir mezin bûne li cem me em bêriya wa jî dikin wela. Û zarokê mero tu bikin neke bêtir li her mero bêriya wa dikin. Û ana dikin nakin bê wer cem me wela ez ez tiştî vî emrî nemadim cem wan. Nemadim li vir ji min xweştir e. Di wextekê de me qerz xwest ji dewletê, qerd, pere. Me bîr kolan. Me bîr dikolan û ca me çû Şamê, motor û xetas me cema dikirîn em dihatin û em ji xwe re me bexçe dihatanîn, em û zarokê xwe. Me yê çewalik do genim daniyana, çewalik pembo, sed sê dolim bacan, em ê ji xwe di nav dibişixuliyana me digot ji bo mihtacî kesî nebin. Şixulê deh 15 sala me wilo qedand. Ê piştî wê rabû çi kar hebû me dikir. Çi kar hebû me ji xwe di gund de dikir. Ê xelkê ba jî me dikir bi heqê xwe û ê me ba jî me dikir. Û di wextekê de teng destengayî dihat serê xelkê, alem feqîr dibû. Mûsim ku nedihat alem diketin hev de wek par û pêrar. Ema wextê ku mûsim tê alem hinkî ser xwe disekinê. Nema. Ema ê çend sal mûsim naye alem bikî lebikî. Ema ana na wela elhemdullah îsal sal xweş î û alem piçikî înşallah razî yî û Xwedê li wa bê rehmê û karê ku me dikir em karek nemayî ku me nekirî. Me xusandina pez dikir, me da me bi me me zad diçinî, hemû kar mabû me dî. Heya pez me didot. Heya pez me didot, me digot ji bo ji bo xwe tê gepik nan. Çi karê hebû me dikir. Û înşallah dîsa em ê bikin. Û înşallah tiştê me kiriye em ê dîsa bikin û em lê ne poşman in û ana jî em dixwazin em zarokên xwe bikin ji bo xatirê kêmî xelkê nebin. Çi qesî em bikin em ne poşman in. Hevalo temenê me 80 sal e li vî gundî. Li vî 80 salî de ez li vî gundî mezin bûme. Karê malê me dikir. Di wext nade karên hebûn ku ji me bê xwestin jî me newêrî me newêrî wek dewletê. Me mesela em ditirsiyan. Bi zimanê me tune bû. Em bi kurmancî yasak bû. Ema hebûn camêrên yanî karên dikirin bi rastî jî ya ku mero li wan nerî, mero li wan nerî mero ji xwe fedî dike. Çima ez wek te nakim. Wilo gelek hebû niha. Û wê dawî tu bikin nekî kêmanî jî çêdibin. Ez bê ez heya dawî wek berê ma ile kêmanî çêdibûn. Elhamdulillah we zarok mezin kirin. Bi sîfetekî ku xelk bê saeta te xweş. Me zarokên xwe bi dan mezin kirin û bi xwendin me dan, tiştêk ji wan hat û piştî ku mezin bûn rabû îca em ji xwe re em bi civata gund em li hev digeriyan. Me ji xwe tiştin digotin, çîrokin digotin ser çilo li ser tiştê ku bi şirtî em ji dewletê nikarin biştexilin. Ji me digot, wa dihat ji me digot. Elîfba kurdî hebû, bi dizî tanî didan me, me dixwendin, me dixwendin. Gelek tiştê wilo me dîtin. Îca em çi bêjin, dibêjin nebêjin em di kêmayar derbas bûn. Tiştin hebû me karîbû jî me digot yanî wilo kavê kengî welat çê bibe, heta welat çê nebe tu dest pê bik. Asas kî jî yê li gor li gor zanabûna xwe û hevalê xwe. Ma ne tê herê tê bê ev hudûdê Kurdistanê çê nabe. Bi gava tu asas kî jê deynê û hûn lev vehewin û carê hûn ji xwe her civata we hûn ser xwe bişexilên çêtirê ji wê wê civata ku ku hûn li qeremaça dilîstin, li fincana dilîstin. Belê karekî mijûl pê mijûl dibûn û xwe ji bîra dikirin. Ema piştî Piştî midakê ku ev kesê dihatin Xwedê bi ser ketin û me jî texsîr nekir. Me tiştê ji me hat me texsîr nekiriye. Û dîsa jî tiştê me bê em texsîr nakin. Divê miletê me bi ser keve. Divê tu bêjine ema sêrê bê ewrê me ewilî bertelef çû. Ema ana em pê hisiyan demekê zû dê çi ji me bê em ê em texsîr nakin û ez qesem dikim Xwedê got ez xaniyê xwe gişî xwîna zarê xwe ser kim ez a nakim. Ez ê bi dû vê partiyê de. Ji wê çêtir tune. Berda hinek dayeza dikin û çîroka dikin û filan kes û wilo insanên bêbext in, insanên xayîn in, insanên welatfiroş in, îca ez lê ji vir jî çêdikim û ji te jî çêdikim. Ew ya kesên bêdemîr in. Ew ji bo 100 dolarî birê xwe dim kuştin. Ji bo 50 dolarî birê xwe dim kuştin. Înşallah miletê me gişt wê bi ser keve û miletê me qencî û gundê me jî bi Xwedê bi hev re mitefiq e. Ana yek nikare yek nikare gotikê biştexile li ser me. Çênabe. Tu kare biştexile kerem ku dest ava ke. Çênabe yek gotineke şaş biştexile. Welat ji me hew. Hew welat ew e. Welat ji welat vê vê tişkî me tune. Welatê me hemû tiştê me ye. Kerameta me, namûsa me giş welat e. Ew tune be em jî tune ne. Em mecbûr in. Tu mecbûr î tu pê bikî. Ama yekê şoz derket, yekê xirab derket, pîsê me pir in. Bes elhamdulillah em ê serkevin û em ê serkevin. Jiyana te 80 sal çawa derbas bû? 80 sal bi Xwedê heya bi 40 salî û 45 salî di şixulê kelpîça de bû û şixulê pez de bû, xizmeta malê bû. Ema vê dawê ku zarok li me giyan û zarok mezin bûn, me nema karê dikir. Em ji xwe bişûn cejvatê bi ji bo ser welat biştexilin. Diştexilî me ji xwe re guhdarî dikir. Yanî em gelekî pê mirtah bûn. Hela jiyana em di jiyana xwe de ez dibêjim çilo ez pê neşiirîm ku indo ez wilo îxtiyar bim Hesen. Ez pê nehisiyam wek xewnekê. Wek xewnekê min dîtî wisa ana dîsa ez bêjim eyn xewnek min dîtî. Ema ku aqilê ana wek ê berê ba ez ê newilo bam. Çima bero bêtir pêşketî bû. Berê bêtir yanî doskî bihata rehmê me got lê ema mero hema te dî mero bi nav sala ket. Te xwe te nedî tu mezin bû, tu pê neşirî tu mezin bû. Û em giş wilo ha ebeden. Ema elhamdulillah ana welew em emir mezin jî bûnî dîsa hêviyê me hene bi xwe bitayî. Poşmanî got melo tim a qenc bike. Tim a qenc bike. Yekî xirabî pêr nedêr. Xebra ku belkî aqilê xwe yo tim tu poşman î. Tu tu çi bêjî merol li dema ke poşman î. Ji ber qencî asasê cinsê rê. Ema yekî xirabî guh nedî. Xebra ku ila qencî bû. Îca got zorî bidê wê xirabtir bibe. Bes wextê tu destê xwe ser serî bibû bînî û tu carkê çayekê bidê, qehwakê bidê Wê bola kêfa bila kesa ji ber tê wê baş bibe. Lê ema însanê xerab çi qas wî bidehfînî wê xerab be. Û em li gişî poşman in. Wele cîrê dû min re ez dixwazim pirrî jîr bizane bin û di qediya xwe de bifikirin heya dawî. Wextê wextê asasek ji te tune be tu tune yî. Divê asasek ji te hebe. Divê xelk bêjin saeta te xweş. Divê dijminê te ji te ew ji te her nerazî ye. Divê tu xwe ser dijminê xwe isbat bikî ku ino te heye. Ku tu xwe isbat nekî ew dijmin divê tune yê, tu jî berê divê ez tune me. Ev çênabe. Divê ez hêvî dikim çi kesê ez ji ê min pê kevim heya dê alemê rê bo 100% li ser mebdeyê xwe û demîrê xwe bisekinin. Ji bo xelaskirina welatê xwe û ji bo vî miletî ji bin vê zilmê û sersaxiyê ji we dixwazim. Sağ.